A. Pêşdeçûna dîrokî ya pirsgirêka Kurd û rewşa wê ya niha. Çavkaniya pirsgirêka Kurd a îro ne bi tenê ya Kurdan belkî jî çavkaniya pirsgirêkên pirraniya mirovahiyê ye. Çavkanî, hiyerarşî, bajar, çîn û dewleta ji nava civaka neolotîk a kevana bereket derketiye. Şaristaniya Sumerê ya li Mezopotamyaya jêr salên 3000 û 2000 berî zayînê bi awayekî weke çareyekê ji bo pirsgirêkên civakî pêk hat yên ku civaka neolotîk a çavkaniya wê Mezopotamyaya jor rê li ber wan vekiribû. Pirsgirêk pêk dihatin lewma şênî zêde dibûn, erdan qîm nedikir û şer pir dibûn. Rahibên Sumeran ên li Mezopotamyaya jêr bi zanebûna xwe ya pêşketî û bi çanda neolotîkê ya xwe pê serwext kiribûn, bi tevayî hêmanên madî û manewî bi kar anîn û bajar, çîn û dewleta bi navend perestgeh vedîtin û di vê çarçoveyê de ji van pirsgirêkên dîrokî re li çareyê geriyan. Di destpêkê de dîtin ku ne xapiyane. Mirov dibêje qey serdema destpêkê ya xwe dispêre sêbera bajar, çîn û dewletê ji pirsgirêkên demê re çareyên mucîzewarî dîtine. Mîtolojiya demê bê sedem nîzamekî nû îfade nedikir, belkî jî ya bê maneya gava pêşî ya tevahiya bûyerên dîroka mirovatiyê de nîzamekî xwedayî îfade dikir. Mucîzeya şoreşa neolotîk veguherîbû mucîzeya şaristaniyê. Sîstema hatibû avakirin belkî jî dîsa sîstema dîrokê ya herî dirêj û bi pirsgirêk dixebitîbû. Lê her ku nakokiyên di nava wê de mezin bûn û gihîştin, vê carê ji derketina holê ya pirsgirêkên civakî re bi rola pîriktiyê rabû û xwe ji vê nehişt. Di belgeyên nivîskî yên pêşî de cih digire ku di dîrokê de pirsgirêka civakî bi rewşa xwe ya herî xwerû di civaka Sumeran de pêk hatiye. Di navbera Xweda û xwedayan de, di navbera Xweda û evdên wan de pirsgirêkên rastî yên civakî, şer û nakokiyên navbera xwediyên desthilatdariyê û mirovên weke koleyê xwe bi kar tînin nîşan didin. Civaka Sumer a di dîrokê de mohra xwe li gelek yekemînan daye, di heman demê de ji aliyê pirsgirêkên rê li ber wan vekiriye jî yekemîntiyeke bêhemta temsîl dike. Mirov dikare pirsgirêkên civakî yên cidî û pêşî yên komên orjînên wan Kurd bi şaristaniya Sumer ve girê bide. Ji xwe destana Gilgamêş li ser van pirsgirêkan hatiye hûnandin. Hem çanda hiyerarşîk El Ubeydê salên 4500, 3500 berî zayînê, hem jî çanda Sîte ya Urukê salên 3500, 3000 diviyabû xwe timî ber bi rojhilat û bakur ve berfireh bikirana. Ji bo karibin weke pêkhatinên pêşî yên xwedî çanda bajar, çînî û dewletdar dewam bikin, naçar û mecbûr bûm ber bi her du aliyan ve biçin û xwe bi civaka neolotîk xurt û xwedî bikin. Neçarî şer bi xwe re tîne. Têkiliya di navbera Gilgamêş û Enkîdo de problematîka têkiliyên tîpîk û pêşî ya emperyal-mitînger a di dîrokê de îfade dike, nîşan dide. Komên orjînên wan Kurd di şexsê Hûm Baba de berxwedana li dijî têkiliya bi emperyal mitîngeran re temsîl dikin. Di bingehê pirsgirêkê de li dijî jiyana bajarî, çînî û dewletdarî parastina jiyana wekhevîxwaz û azad û civaka neolotîkê heye. Enkîdo weke êsîr tînin Urukê, wî kedî dikin û di nava civaka bajêr de li dijî civaka ji navê tê hevkariyê dike û di rênîşandanê de tê bikaranîn. Qebîleyên Hûrrî li dijî mezinbûna şaristaniya bajêr timî li ber xwe dan. Ev berxwedanên li rêzeçiyayên Zagrosê nîşan didin ku pirsgirêkên civakî çiqas belav û domdar bûne. Gûtî avahiyeke konfederatîf ya eşîrên bi koka xwe Zagrosî ne, ew ji wan eşîran ên pêşî ne ku li dijî rêveberên Sumeran bi ser ketin û navê xwe li dîrokê nivîsandin. Paşê çawa ku em di dîroka şaristaniyê de gelek caran dibînin, yên serketî di nava çanda serwer ên têkçûyî de dihelin û em mînakên pêşî yên di vî warî de bi awayekî vebirî dibînin. Hegemonên ku hunerê şer ew derxistine holê, sîstema serwer timî bi hêz dikin. Dema hewl didin pirsgirêkan çareser bikin, bi awayekî nakokane bêhtir mezin dikin. Desthilatdarî bêhtir rê li ber desthilatdariyê, dewlet bêhtir rê li ber dewletê vedike, bi vî awayî pirsgirêk qat bi qat zêde dibin. Hegemonên Babîl û Asûr ên rêwresma desthilatdariyê ji Sumeran girtibûn, sîstem bi awayekî berfireh û seranser belav kirin û bi vî awayî ketin rewşeke bi heman rengî. Ev pirsgirêkên çavkaniya wan bajar, çîn û desthilatdarî dewlet e, bi berfirehî û kûrahî mezin bûn û xwestin çareseriya wan jî di heman xeleka kor de. bi bêhtir berfirehbûn û kûrkirinê bibînin. Berfirehbûn rê li ber emperyalîzm û mitîngeriyê, seranserî kûrbûn jî rê li ber bêhtir çînîbûn û mitînkariyê vedike. Paşê vê mekanîzmaya sîstemê heta roja me ya îro bi dubarekirinê xwe mezin kir û hat timî weke xwe ma, li derve avahiya emperyalîst û mitînger mezin kir, li hundir jî serweriya çînî. Ya bi ser dikeve û yê têk diçe dibin qurbanê heman sîstemê. Xeleka berxwedanê ya antî-şaristanî ya li rêzeçiyayên Toros-Zagrosê jî wê her tim bi dubarekirinê xwe mezin bike û mekanîzmaya xwe ya azad pêş de bibe. Bi mekanîzmeya berxwedanê ya ji bo azadkirinê bîreweriya qebîle û eşîrê wê bêhtir bi pêş bikeve, rêxistiniya wan bêhtir berfireh bibe û bi vî awayî wê hewl bidin bêhtir qebîle û eşîran azad bikin. Li cem her du mekanîzmayan jî diyalektîka heyînê dimeşe, meşa her du diyalektîkan jî timî xwe mezin dike. Bi belavbûna çanda Sumer û hegemonya Babîl û Asûran pirsgirêkên şaristaniyê dijwar dibin. Bersiva orjînên Kurd ji van pirsgirêkan re di rêûresma Mazda Mîtra û Zerdeşt de xwe nîşan dide. Di vê rêûresmê bi xwe de çanda Sumeran heye. Lê vê çandê çawa digirin, qebûl nakin wê vediguherînin ango afirîneriya wan bi xwe bingeh e. Veguherîn dîrokî ye. Ya rêûresma çanda Greko-Romen mumkîn kir ev veguherîna dîrokî ye. Erê, di dîroka mirovatiyê de dogmatîzma civaka koledar hilneweşand lê dîsa jî xwedî wê serdestiyê ye ku dikare hinekî nerm bike, bişkîne û carnan jî alternatîfên nû pêşkêş bike. Mirov exlaqê wî ango îradeya wî digihîne qonaxeke jor. Têkiliya azadiya mirov bi exlaq û îradeyê re datîne. Mirovatiya ku li cem Xuda û qiralxudayên beriya hingê di dereceya ne tiştekî de bû, di rewşa girseyên evdan a besît de bû, êdî îsyan dikir, bi îradeya xwe radibû û exlaqê xwe bi xisletên nû yên azadiyê ava dikir. Çanda li qûntara çiyayên Zagrosê û nexasim bersiva Zerdeştî ji bo ku mirov li pirsgirêkên bingehîn ên demê serwext bibe gelekî girîng e, mîna kilîta deriyê fêhmê ye. Mirov dikare bersiva îslamî ya ji pirsgirêkên çavkaniya wan şaristanî re ji nêz ve analîz bike. Du heta sê hêzên hegemonîk ên demê şaristaniyên Bîzans, Sasanî û Hebeşê bandora wan her diçe ji çar aliyan ve li ser jiyana qebîleyî ya nîvgirava Erebistanê zêde dibe. Bi vê re jî pirsgirêkên civakî pir dibin. Mirov dikare Îslamê weke bersiva van pirsgirêkên civakî şîrove bike. Şaristaniyên behsa wan tê kirin, nûnerên herî dawî yên çanda serdema destpêkê bûn. Ji pirsgirêkên tevahiya serdema destpêkê re nebûn bersiv, berevajî li qadên berfirehtir belav kirin û kûr kirin. Ji xwe ji vê zêdetir roleke wan a din nemabû. Mirov dikare rêwresma bersivdanê ya dînî ya Brahîmî bi awayekî bingehîn weke şêwazekî xweser ê çareseriyê ji bo pirsgirêkên ji çanda qiralxwedayên serdema destpêkê peydabûyî şîrove bike. Ji bo pirsgirêkên ji çanda qiralxwedayên serdema destpêkê peydabûyî şîrove bike. Di qonaxa ji Brahîm heta bi Mûsa de, di navbera Nemrûtên Babîl û Asûr ên bi koka xwe Sumerî û Fîrewnên Misrê de civakeke tengavbûyî heye. Mirov dikare vê demê weke dema bersivdan û çaredîtina ji pirsgirêkên civakî re bi awayekî pêxemberwarî şîrove bike. Tevî xweseriya xwe hemûyî, bersiva Mûsawarî ya ji bo pirsgirêkên qebîla Ibrî ji qiraltiyeke biçûk a Îsraîlê wêdetir neçûye. Qiraltiya bi taybetî xwe bi fîgurên pêxember Dawûd û Silêman nîşan dide, sentezeke çor a çanda Misrê ye, çîroka qiraltiyê ya tebeqeya jor îfade dike. Rêwresma berê di dema Împaratoriya Romayê de pirsgirêkên civaka koledar bi qasî çiyan mezin kirin. Rêwresma Îsewî jî ji aliyê xizan kole û bêkarên aware bersivek bû. Nakokiya di navbera xirîstiyantî û mûsewîtiyê de pêşî çînî bû. Romayê hem di nava qebîleyên Ibrî de hem jî di nava çanda qebîleyên din ên cîran de qelşek vekir û vê jî xwe weke veqetîneke nû ya dînî nîşan daye. Rêwresma Îsewî li qada pirsgirêkên civakî lê herî zêde û rêwresma serîrakirinê lê bi kok pêk hat. Lewma bi qasî rêwresma Zerdeştiyê nebe jî dîsa di wê potansiyelê de bû di dîroka mirovatiyê de rê li ber serdemekê veke. Xirîstiyantiyê ji bo tevahiya pirsgirêkên di nava çanda qebîleyan de pêk tên xwe weke bersiv pêşkêş kiriye. Cara pêşî ye ku civakên cemaetên dînî yên ji civakên qebîleyan dibihurin pêk tên û ew ji wan berfirehtir û mayînde ne. Mirovên ji her etnîsîte û qebîleyê weke endamên dînê nû pîroz têne hesibandin. Ji aliyê civakbûnê ve ev qonaxeke girîng e. Civakên gelan li ser dika dîrokê xwe bêhtir bi awayekî eşkere û bi dengekî bilind nîşan didin. Ermenî, Suryanî, Grek û Latîn bêhtir bi xrîstiyantiyê derketine ser dikê û xwe nîşan dane. Muhemedîtî jî bersiveke dîrokî ya qebîleyên ereb e. Lewma heman rêûresma nikare pirsgirêkên xwe çareser bike û naverokayê ji mêj ve pûç bûye, nûnerên despotîzma wê yê serdema destpêkê ji çar aliyan ve misêwa qebîleyên ereb tengav dikin. Hezretî Muhemed ji aliyekî ve xwediyê dengê dijber ê împaratoriyên Hebeş, Sasanî û Bîzansê ye, ji aliyê din ve jî Mûsewîtî û Xrîstiyantiya weke dînên heq qebûl dike, di heman demê de weke dînên êdî dema wan bihurî ye îlan dike û ev jî rastiya em behsa wê dikin piştrast dike. Hem li hundir hem jî li derve pirsgirêkên komên qebîleyên Ereb ji sînorê xwe bihurîne û ne Cihûtî û ne jî Xrîstiyantî nikare ji van pirsgirêkan re çareyê bibînin. Cihûtî û Xrîstiyantiya vê demê naveroka xwe ya şorişgerî ji zû ve ji dest dane, veguherîne qebîlegiriya hişk û miliyetgiriya qewm. Qraltiyên Hebeş, Bîzans û Sasanî ku nûnerê dawî yê despotîzma qralxwedayên ji rêûresmê bûn, şer û pirsgirêkên wan ên hem di nava xwe de hem jî di navbera xwe de hem ew qels dikirin hem jî hewcedariya bi wan nedihişt. Lewma mirov dikare fêm bike ku Hezretî Muhemed xwestekên zindî yên qebîleyên çolê ji bo azadiyê û xwesteka fetihkirinê ya tebeqeyên jor bi arezûya bidestxistina diyarên cenetê bi rêûresmeke nû ya dînî pêşwazî kir. Rêûresma îslamî xwedî wan xisletan e ku di dema derketina xwe de rastiya qebîleyên ereb û rastiya şaristaniyê li ber çavan girtiye. Du çandên alternatîf bi awayekî îdeolojîk û polîtîk, ango çanda alternatîf a qebîleyên xizan û tebeqeya jor a alternatîf ku ji bajar, çîn û dewletê pêkhatî, karîbûye bi hostetî sentez bike. Bajarê Mekkeyê li ser rêyên çûnûhatinê ye, lewma ev her du çand li vir gelek caran li hev rast tên û sentez dibin. Lewma Mekke di vê pozîsyonê de xwedî avantaj û serdestiyeke ye. Hezretî Muhemed ev sentez bi awayekî serketî kiriye û mohra xwe lê xistiye. Jixwe girîngbûna wî ya dîrokî jî ji vê tê. Ji aliyê civakî ve encama girîng a şoreşa Îslamê ew e, ji civaka qebîlegir a hişk karîbû gav bavêje civakeke cuda ya ummetê. Li qadeke mîna Erebistanê îzolebûyî ji civaka bi rêwresma çanda hezar salan a qebîleyê gavavêtina civaka ummetê şoreşeke mezin a civakî ye. Sosyalîteya nû hê ji destpêkê ve dualîteyek di nava xwe de dihewand. Meyla veguherînê ber bi çîneke dewletdar a tebeqeya jor ji arîstokrasiya qebîleyê girtibû û meyla demokratîk û wekhevîxwaz a tebeqeya xizan timî li ber hev didan. Pirsgirêka civakî hê giştî bûbû û ji nû ve reng digirt. Van pevçûn û problematîkên nû hê Hezretî Muhemed sax bû dest pê kirin, bandora wan heta roja me ya îro dewam kir. Ev şoreşa civakî ya herî mezin a serdema navîn yekser bandora xwe li ser komên orjînal ên Kurd jî nîşan da. Hem meyla fetihkar a arîstokrasiya ereb hem jî lêgerîna desthilatdarî û dewletê ya tebeqeya jor a Kurd di çarçoveyeke demdirêj a bi têkilî û pevçûn de li cem Kurdan civaka ummetê pêk anî. Çawa ku bi giştî pêk tê, civaka nû ya ummetê bi pirsgirêk bû. Meyla bajarî, çînî, dewletdarî û meyla wekhevîxwaz û demokratîk bi cudabûneke bi rengê mezheb û terîqetan xwe nîşan dan. Yên ku hegemonya desthilatdariya îslamîk temsîl dikirin, çiqasî mohra xwe li civaka ummetê dixistin, Kurdên Elewî û Zerdeştî jî terîqetên tesewfî yên li binî kirin sedema hebûna rêwresma xwe ya berê û bi vî awayî cemaetên xwe yên xweser ên berxwedanê bi israr pêş de birin. Diyardeyek ku ez dikarim jê re bibêjim civaka Kurd pêk tê, lê tevî vê jî bi awayekî gelekî parçebûyî, dabeşbûyî, tebeqe û çînên ji hev re xerîb hebûna xwe dewam kir. Pirsgirêkên civakî bêhtir xwe bi awayên gelekî cuda yên terîqetan nîşan didan. Nakokiyên di navbera bajar û yên li derveyî bajar de bi dabeşbûnên çînî di zik hev de pêk dihatin. Di serdema navîn de her tişt ji serdema destpêkê zêdetir bûbû pirsgirêk û dabeş bûbû. Tevî pirsgirêkên qebîle û eşîran ên koçerî û bicîhbûnê, li ser bingehê nakokiya bajar û gund pirsgirêkên ji ber dabeşbûna çînî ya li bajêr jî derketibûn holê. Tebeqeyên jor ên qebîleyan bêhtir bi awayê dewletê radibûn, lê parçeyên qebîleyan ên xizan ku bêhtir piçûk bûbûn, vediguherîn qebîleyên nû yên xizan. Çanda jiyanê ya xwedispart gund li hemberî çanda jiyanê ya xwedispart bajêr paş ve diçû. Di civaka bajêr de nakokiyên civakî û pevçûn zêde dibûn. Di encamê de ji bo çareseriya van pirsgirêkan li amûrekî dewletê yê bêhtir bihêz difikirîn. Lê ya rastî dewlet bi xwe dihat wê maneyê ku wê pirsgirêk û xanedanên kurtêlxur bêhtir bibin. Civaka serdema navîn bi pirsgirêkên civakî yên bi vî rengî li dora singê xwe dizîvirî û mehkûm bûbû her wisa li dora xwe bigere. Civaka Kurd a serdema navîn ji elîtên desthilatdariyê yên Ereb, Fars û Tirk cuda nikarîbû elîteke bihêz a desthilatdariya xwe pêk bîne. Ji pirsgirêkên xwe yên bingehîn re ne çareseriyeke qiraltiyê ya navendî û yekbûyî didît, ne jî karîbû bi civaka qebîleyê ya sekan li derve girtî ya rêwresmê dewam bike. Ji lewra ji pirsgirêkan re yên ku ji vê nakokiyê derdiketin holê, hewl dan bêhtir bi civakên terîqetgir û mezhebgir çareyê bibînin. Zerdeştîtî her ku diçû parçe û qels dibû. Elewîtiyê bi tenê li deverên çiyayî yên fetihkirina wan zor dikarîbû hebûna xwe biparêze. Îslamtiya li ser gelê bajar û deştê serdest bû gelekî îstismarkar bû. Nûnerên siltanan û bektiyên xwecihî civak di nava pirsgirêkên welê de xeniqandibûn, ji bin derketina wan gelekî zehmet bû. Lewma di rewşeke welê de mirov wê pirsgirêkan çareser nekin bi tenê wê ji wan birevin. Ango terîqetgirî û umetgiriya bi navê çareseriyê xwe lê girtibûn, vediguherîn amûrên pê bi lez ji rastiya xwe birevin, pê xwe nas nekin, bi xwe re xerîb bikevin. Bi kurtî em dikarin bibêjin ku diyalektîka serdema navîn bi vê rêveçûnê xwe nîşan da. Pirsgirêkên bingehîn ên civaka Kurd di dema modernîteya kapîtalîst de bi kok bûn û şax berdan. Modernîte bi xwe weke sîstem hewl dide qadên civakê hemûyan û ji her alî ve bixe qefesê. Mirov civakê bixe qefesê ev tê wê maneyê ku civak bi tevahî dibe pirsgirêk. Ji bo qanûna kara herî zêde bimeşe, bivê nevê divê sîstemeke zordestî û mitinkariyê li ser civakê were ferzkirin. Lê belê ev sîstema mitinkarî û zordestiyê li gorî serdemên destpêkê û navîn ji aliyê kûrahî û berfirehiyê ve cuda ye. Nirxê zêde yê di serdemên destpêkê de ji bo xwedîkirina xanedaniya qiraltiyekê pêdivî pê hebû û yê di serdema kapîtalîst de pêdiviya bi hezaran yekdestdariyên îndustriyê pê heye ne bi tenê cuda ye ji hev gelekî dûr in. Tevahiya dîrokê ji bo kapîtalîzm nebe sîstemeke serwer bi tevahî tedbîrên di qada îdeolojîk, siyasî û ekonomîk de hatin girtin, ji ber wê tirsê bû ku wê nikaribin bersiva vî şêwazê mitinkariyê bidin. Civakê di wê demê de wê nikarîbûya kapîtalîzmê weke sîstemeke serwer rake û hilgire. Li hemberî kapîtalîzmê mimkun nîne ku civak karibe li ser piyan bimîne. Faktora bingehîn a vê yekê ew e, di xwezaya civakî û hawîrdorê de tişta li beramberî şêwazê mitinkariyê yê kapîtalîst dewamî bersivê bide tine ye. Kapîtalîzm ji bo xwe weke sîstemekê pêk bîne di destê wê de sîleha herî mezin desthilatdariya dewletê ya veguherandî dewleta netewe ye. Dewleta netewe bi xwe kengî desthilatdarî li tevahiya mûrehk û rehên zîro yên civakê giştî belav bû pêkane. Civakeke ku desthilatdarî li tevahî mûrehkên wê belavbûyî wê ne bi tenê heta bi mejiyê hestiyên xwe bi pirsgirêkan bifetise wê bê parçeparçekirin û mehkûmî belavbûnê bibe. Dewleta netewe civak bi tevahî kiriye qefesê. Sînorên welat, artêşa neteweyî, burokrasiya sivîl a navendî, îdareya navendî û mehellî, bazara neteweyî, serdestiya ekonomî a yekdestdar, pereyê neteweyî, pasaport, nasnameya hemwelatiyê, îbadetxaneya millî, dibistana seretayî, tek ziman û sembolên mîna alê tev digihîjin hev û bi hev re ji bo pîvana kara herî zêde ya kapîtalîzmê bimeşe, encameke bingehîn derdixin holê. Sosyologên modernîteyê vê pêvajoyê weke ji civaka rêwresmê bihurîn û pêkanîna civaka homojen a modern didin naskirin û her wiha weke nîşaneya bingehîn a pêşketina civakê nîşan din. Lê ya rastî ev pêvajo bi xwe bi kûrahî qefeskirina hesinî ya civakê îfade dike. Kengî civak bi temamî li gorî pîvanên kapîtalîzmê hat kedîkirin hingê serbest tê berdan. Ev serbestiya jê re lîberalîzm tê gotin, ji koletiya hemdem pê ve ne tiştekî din e. Di civaka serdema kapîtalîzmê de berdêla israra di azadiyê de faşîzm e. Faşîzm jî navê sîstema herî xwînrij û mitinkariya kara herî zêde ye. Li vir a rast ew e, mirov nikare behsa hebûna civakê bike, mirov dikare behsa tinebûna wê bike. Sosyolojiya serdema me bi zanebûn koletiya kapîtalîst analîz nake, li gorî îdeolojiya lîberal rastiya koletiya çînî rewa dike û vê jî weke erkeke xwe dizane. Lewma ne zanistiye, xwediyê xisletên mitîk ên paşverû ye. Di serdema fînans kapîtalê de ku dema herî zêde paşverû û zordest a kapîtalîzmê ye, hukimraniya pere bûye xwediyê wê, di dîrokê de tu xuda nebûye xwediyê wê hêzê, belkî jî xudayê herî bihêz ê hukimranan îfade dike. Eger ev xuda nebe, ne kapîtalîzm, ne dewleta netewe, ne jî îndustriyalîzm mimkun e. Ji bo mirov karibe li hemberî pere civakê li ser piyan bigire, hewcedarî bi hêza jiyana civaka kolektîf û maneya mezin a mirov heye. Ji civakeke bi vî rengî li naverastê zêde tiştek nemaye. Ezmûnên civaka sosyalîst ên bi vê îdayê rabûne bûne xwediyê serketineke bi sînor lê bi piranî têk çûne û nekarîbûne pêşiyê li vê encamê bigirin. Her çiqasî mirov li hemberî modernîteya kapîtalîst bi mehkûmî bijî jî dîsa ji israra di civakbûnê de û ji parastina civakê pê ve ti çare tune ye. Pirsgirêk çiqasî kansêrwarî bûbin, gihîştibe wê asta bi krîz û kaotîk jî ji bo jiyaneke mirovane şert e ku mirov hebûna civakî biparêze û hewl bide azad bike. Jiyana alternatîf an jiyana sosret a ji tevahiya nirxê mirovî şûştî ya hukmê kara herî zêde li ser e yan jî jiyana di qebrê de ye ku ji rizînê re hatiye hiştin. Mirov sîstema koleker a modernîteya kapîtalîst li ser rastiya civakî ferz dike bi awayekî herî eşkere dikare di rewşa rastiya civakî ya Kurd ketiyê de bibîne. Rastiya civakî ya Kurd ji civakîbûneke bi pirsgirêk wêdetir, bi qirkirineke li dema dirêj û li tevahiya komikên wê pêk tîne belavbûyî tê qedandin. Ne bi tenê her çi civakeke bi pirsgirêk e, yên diqewimin ji pirsgirêkbûnê wêdetir rewşeke îfade dikin. Ji bo ku mirov rewşa tijî ders û xeternak a rastiya Kurd ketiyê fêhm bike, qîm dike ku mirov bi tenê li rewşa ziman binêre. Zincîr li zimanê herî otantîk ê dîrokê xistine. Ji zarokan re jî nikarin baxçeyê zarokan vekin. Ji vê rewşê jî xeternaktir rewş ew e, ji bo xwedî derketina li zimanê Kurdî û hewldana ji bo vî zimanî di nava sîstema serdest de divê birçîmayîn û bêkarmayîn li ber çavan bêne girtin. Kurdîtî bi xwe kirine tiştekî pênc pereyan nake. Ne tenê ev, kî piînekê li vî tiştî bide, sîstem xwedî lê derdikeve û ji bo bêhtir karibe bijî hukm didê. Tu çiqasî rastiya xwe ya civakî înkar bikî û biçûk bibînî, di nava sîstema neteweya serdest de ew qasî dibi xwedî paşeroj, dibî xwedî kar û şansê te yê mezinbûnê mimkun dibe. Ev rewş sîstematîk e û ji bo tevahiya nirxên civakî yên Kurd bi vî rengî ye. Li ku kurdekî derketibe pêş, pereyê wî zêde û ji karê xwe piştrase be, ew kurd 100% li dijî civaka xwe di nava hîleyê de ye yan jî bi zanebûn hewl dide xwe înkar bike, ji xwe bireve û xwe xerîb bike. Her çiqasî di van demên dawiyê de hin fîgurên kurd bi etîketa neteweyî bêne pêşkêşkirin jî, divê mirov baş zanibe ku têkiliya van hemûyan ji nêz ve bi berjewendiyên global ên hegemonya kapîtalîst re hene. Di serî de fethên Ereb, Tirk û Farsan tevî hemû fetihkarî, mitingerî û asîmlekeriya hêzên serwer, civakbûyîna orjînên Kurd ên serdema navîn bi pêş dikeve. Hem civaka qebîleyî hem jî civaka cemaetî li ser xeta civaka qewmî xwe pêş de dibirin. Pirsgirêkên derdiketin holê, pirsgirêkên çavkaniya xwe hiyararşî, desthilatdarî û dewlet bûn û ev pirsgirêk ji bo tevahiya civakan mewzûbehs bûn. Mirov dikare bibêje, dema ku civaka Kurd di serdema navîn de gav davêtin, ji gelek civakên serdemê pêşdetir bû. Ji gelek pirsgirêkên xwe re çareseriyên weke yên her kesî didîtin, heta mirov dikare bibêje di çareserkirina pirsgirêkan de ji gelek civakan re pêşengî dikir. Tevî êrîş, dagirkerî, destavêtin û mitingeriya fethan gişan jî xweparastina civakê û têkoşîna ji bo jiyaneke azad bê navber dewam dikir. Bi vî awayî pirsgirêkeke cidî ya hebûnê û yan jî rewşeke koletiyê ya ji yên weke xwe gelekî cudabûyî nîne. Di serdema kapîtalîzmê de ev rewş bi kok guheriye. Ji ber ku gelê Kurd nekarîbû xwe li gorî pîvana kara herî zêde bi rêxistin bike, weke dewleta netewe xwe bi sazî bike û nekarîbû îndustriyalîzmê seferber bike, bi awayekî piralî bi tevgerên mitingehkirin, asîmîlasyon û qirkirinê yên dewletên netewe yên serdest û yekdestdariyên kapîtalîst û hegemonên sîstemê yên li ser serê wan ên hêmanên li jor behskirî hemû pêk anî re rû bi rû bû. Mirov vê rewşê nikare di sedsala şazdemîn de bi mezinbûna sîstema hegemonîka kapîtalîst re bi fetihkirina parzemîna Emerîkayê, ne di sedsala nozdemîn de bi dagirkirina Afrîkayê re, ne jî di sedsala hejdemîn de bi mitingehkirina Asyayê re bidin ber hev û qiyas bikin. Rastiya serdest a mora xwe li jiyana civakî ya Kurd xistiye ji vê gelekî cudatir e. Rejîma hukm li Kurdan dike beriya her tiştî hebûneke bi navê Kurd qebûl nake, qebûl bike jî ji bo wê tine bike û di nava xwe de bihelîne xwe bi rêxistin kiriye, bahaneyên xwe yên hundir û derve yên xwe bispêre wan bi girîngî bi sazî kirine, lewma rejîmeke tineker û îmhaker e ku timî bi taktîk û stratejiyên komplowarî tê meşandin. Ji sedsala nozdemîn û pê ve bi guloka problematîk a her diçe mezin dibe û tevkujiyên li pey hev pêk tên ji nû ve di nava pençên dijwar ên dewleta netewe de û bi fethan li talana kapîtalîst ve dibe. Sîstemeke bi vî rengî mimkun nîne bi qirkirinê bi encam nebe. Jixwe bûyerên diqewimin jî bi vî awayî ne. Di modernîteya kapîtalîst de ça ku bi giştî dibe, pirsgirêka Kurd jî hewl da xwe di aliyê neteweyî de nîşan bide. Dema ku pirsgirêka Kurd tê gotin, yekser pirsgirêka neteweyî tê bîra mirov û ev jî ji lêkolîneke berfireh wêdetir gotinek e ku li gorî konjekturê hatiye kirin. Naveroka wê ya rastî ji nîşandana yekparebûna dîrokî-civakî nirxandineke gelekî dûr bû. Bi helwestekê hatibû kirin mirov digot qey hema hema da ku dost û cîran bibînin hatiye kirin. Ji danasînên rastî û çarçoveya teorîk gelekî dûr bû. Lê ya rast ev bû, ne bi tenê rastiya Kurd bi pirsgirêk bû, her tişt û her kesê bi pirsgirêka Kurd re pêwendîdar mîna ku bi pirsgirêk bûn. Kesekî xwe bi pirsgirêk hîs neke nefikire tine bû. Bi awayekî bingehîn a bi pirsgirêk derbarê naveroka rastiya heyî de bû. Ango derbarê nêzîkatiyên cuda yên çawabûn û çûbûna xwezaya civakî ya Kurd de bû. Bêguman dema ku her tişt û her kes bi pirsgirêk bê hesibandin, naveroka pirsgirêkê jî ji ber çavan wenda dibû, qîmeta lêkolîn û lêgerînan nedima. Min bi xwe di bin berpirsiyariya xwe de timî weke meseleyeke bingehîn hewl da ji vê xeleka her li dora xwe dizîvir re derkevim. Li ser diyardeya Kurd bi zêdeyî demogojiya dihat kirin û ji awayê xuya dikir gelekî bêhtir giran bûbû, lewma serê pêşî diviyabû pirsgirêk bi xwe bihata zelalkirin, ew jî diyardeya Kurd bû û eşkerekirina aliyê wê yên xweser bû. Di destpêkê de bi gerdûnîbûna pirsgirêka neteweyê rabûm, nêzîkatiyên ku min hewl da di vî warî de nîşan bidim, di demeke kin de bi nêzîkatiyeke din a gerdûnî, bi nêzîkatiya Kurdistana mitingeh bi encam bûn. Lewma ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdistana mitingeh, rêçeteya rizgariyê teoriya demê ya populer teoriya rizgariya neteweyî bû û dîsa pratîka wê ya populer şerê rizgariya neteweyî bû. Bêguman bi van têgîn, teorî û kirinan piraniya pirsgirêkên nava rastiyê hatibûn dîtin. Lê çawa di gelek bûyeran de mirov bi giştî nêzî dibe, di vê de jî bi awayekî giştî nêzîkbûnê wê bi xwe re şaşî û çewtî baniya. Nexasim îhtimala diyalogê di navbera muxatebên pirsgirêkê de naçar dikir ku mirov bêhtir bi awayekî berbiçav nêzîk bibe. Ji salên 1990 ve gelemperiya dinyayê ji modernîteyê dibihurî û bandorên postmodernîteyê xwe nîşan dan û ev rewş jî di vê naçarkirinê de xwedî rol bû. Ji hevdeketina sosyalîzma pêkhatî bi awayekî bingehîn bi xwe re ji hevdeketina îdeolojiya lîberal jî dianî. Ji ber ku ya têk diçû û ji hev de diket ne sosyalîzm bû, mezhebê wê yê çepgir ê ji rêderketî û hişfikrên wê bûn. Lewma mirov naçar dibû bêhtir bi awayekî berbiçav nêzî rastiyê bibe û ev jî ji nêz ve têkiliya xwe bi vê ji hevdeketina çepgiriya lîberal re hebû. Di encamê de çiqas aliyên dogmatîk pozîtîvîst ên di fêmkirina rastiya marksîst de dipişkivîn, derfet û îmkan çêdibûn ku mirov bi perspektîfa dîrokî, felsefî, hunerî û zanistî rahêje rastiya civakî û li ser bisekine. Nexasim derfet û îmkan çêdibû ku mirov bêhtir yekpare kapîtalîzmê di çarçoveya sêlingên distanê yên sereke de weke meyla kara herî zêde dewleta netewe û îndustriyalîzmê de bixe ber lêpirsîn, lêkolîn û şîroveyê. Bêguman ev jî di qada zanista civakî de bi qasî rêvekirina li qonaxeke nû girîng bû. Li ser vî bingehî ya di zanista civakî de diqewimî û pêk dihat, şoreş bû. Ya rastî, derdiket holê ku marksîzma xwe herî zêde zanista civakî hesibandibû û weke sosyalîzma zanistî raxistibû pêş çavan, nekarîbûye xwe ji zîhniyeta dogmatîk û metafizîka pozîtîvîst qut bike. Dema mirov bi vê perspektîfa nû ya zanista civakî li rastiya Kurd û avahiyên bi pirsgirêk ên di nava wê de binêre, dikare her tiştî bêhtir yekpare û berbiçav şîrove bike. Mirov hay jê çêdibû ku nêzîkatiyên mutleq xwedî xisletên dogmatîk in, dîsa tehlûke hebû ku zêde berbiçavkirin jî rê li ber heman encamên dogmatîk veke. Di encamê de ji bo rastiya diyardeya Kurd a gelekî tevlîhev, parçebûyî û bi lez tê tinekirin û pirsgirêkê wê yê gelekî berfireh, yekpare û avabûnî yên ku rehên wan ên dîrokî hene, Derfet û îmkan çêdibin mirov helwestên nêzî heqîqetê nîşan bide. Analîzên bêhtir berbiçav rê li ber çareseriyên bêhtir berbiçav ên ku nirxê wan ên bicîhanînê bilindtir e vedikir. Yên bêhtir berbiçav ên ku nirxê wan ên bicîhanînê bilindtir e vedikir. Sosyolojî û zanistên civakî yên modern ên ku bi fonksiyona normkirin û rewakirina hêmanê modernîteya kapîtalîst erkdar in, berevajî îddayan di rahiştina rastiya civaka dîrokî de bi tenê dualîteyên serdema navîn ên weke reş, spî û qenc û xirab ji nû ve çêkirin û ji vê wêdetir jî tiştek pêk neanîbûn. Li ser xeta dewleta netewe bi tenê jî pêkan bû ku rastiya civaka dîrokî bi giranî bi erdê re bikin yek. Heta mirov dikare bibêje xwe sipartibûn metafizîka serkorî ya ji afirandina fikrê û hestan mehrûm. Ji xwe di qonaxa dawî de derket holê ku ji afirandina faşîzmê bêhtir ti encama dewleta netewe tune ye. Ne jiyaneke biyolojîk ne jî jiyaneke civakî ya xwe bispêre îndustriyalîzmê hebû. Modernîte ji van hêmanên ku zanistên wê ew gelekî kiribûn norm û rewa kiribûn pêk dihat û jê bêhtir ne tiştekî din bû. Dema ku mirov hûr û kûr li ser pirsgirêka Kurd radiwestiya, mirov didît ku nirxandinên weke pirsgirêk û çareseriya wê dihatin pêşkêşkirin bi xwe bi pirsgirêk bûn. Di bingehê pirsgirêka Kurd de hêmanên modernîteya kapîtalîst bi xwe hebûn. Ji lewra mirov xwe bisparta van hêmanan û analîz bikirana û li gorî wan çareseriya pratîk bianiya wê ji xwexapandinê bêhtir bi kêra tiştekî din nehatana. Bi awayekî gerdûnî di vî alî de diyalektîkên pirsgirêk çareseriyê li pêş çavan hebûn û di encamê de van hemûyan krîza fînans kapîtala global a her diçû kûr dibû û çareserkirina wê piştrast dikirin. Li Rojhilata Navîn dewletên netewe yên ku modernîteyê rê li ber wan vekiribû, pirsgirêkên wan ber bi roja me ya îro bi herêmeke tam kaotîk û civakeke bi krîz bi encam bû. Îdeolojiyên dewletdarî û miliyetgirî û hewldanên ji bo bi sazîkirina wan ji Afganistanê heta bi Lubnanê, ji Çeçenistanê heta bi Yemenê li gelek welatan naverast kir gola xwînê. Dewleta netewe ya Iraqa Sunnî ku di navika van her du xetan de cîh digire, bi rewşa xwe ya berbiçav mîna ku bi belgefîlmekî trajîk têkçûna şaristaniya rêûresmê û şaristaniya kapîtalîzmê nîşan bide, îşaret bi rastiyeke berbiçav a pir xwînrij û biêş dikir. Bi tevahî hêmanên min hewl da di çarçoveya rastiya Kurd de analîz bikim, di şert û mercê modernîteyê de neketin pêvajoya netewebûyînê, bereva jî ketin pêvajoya derketina ji netewebûyînê. Lewma ji pirsgirêka neteweyî ya Kurd zêdetir, pirsgirêka nebûna netewe bêhtir giraniya xwe nîşan da. Bi ti awayî dayîkniştiman nedibû welatê neteweyî, berevacî weke welatê dewleta neteweyê serdest dihat nîşandan. Yanî mekanê bingehîn ê netewe ji dayîkniştimantiyê dihat derxistin û weke welatê neteweyên din dihat nirxandin. Hebûna neteweyî bi xwe hê nebûbû Kurd û neteweya Kurd hê pêk nehatibû, hewl didan di nava neteweyê serdest de bihelînin. Ji aliyê çandên dewletê neteweyên serdest ên Ereb, Tirk û Fars ve dikirin eşya, dikirin mitingeh û asîmîle dikirin. Ji bo vê jî bi tevahî hêmanên modernîteyê seferber dikirin. Di vê qonaxê de pirsgirêk gelekî giran dibû, ji ber ku derketina ji netewebûnê diket rojevê. Di modernîteyê de tebeqe û çînên civakî yên weke hêza çareseriya pirsgirêka neteweyî derdiketin holê, di nêzîkbûna li pirsgirêka Kurd de bi temamî di nava rewşeke nakok de bûn. Tebeqeya jor a ji rêûresmê çiqasî burjuwayî dibû, para ji kurtêlên dewletê bêhtir digirt û di berdêla vê de ji hevkartiyê wêdetir bi amûrtiya her cure îmha û înkarkeriya Kurd radibû. Tebeqebûna burjuwaya biçûk ji ber bêhêziya xwe û ji ber pêdiviya wan a bi kurtêlên dewletê ji hêmanên demogojîk ên pirsgirêkê wêdetir bi roleke din ranedibû. Bi vî awayî her du hêzên modern jî nikarîbû bibin hêmanên pirsgirêkê çareser dikin. Beşên mayî yên piranî bêkar, nîvproleter û kedkarên din bi awayekî objektîv dibûn hêza bingehîn a çareseriya pirsgirêka Kurd. Di vê çarçoveyê de pirsgirêka Kurd bi awayekî bingehîn nedibû pirsgirêkeke burjuwayê, dibû pirsgirêka civaka kedkar. Ji bo netewebûnê hewcedarî bi îradeya siyasî heye û her cara ji bo vê biçûk be jî serî hatibe rakirin bi awayekî bêrehm hatiye pelixandin. Ev bi sloganên berevajîkirinê yên weke yekîtî û yekparetiya dewletê têk dibin meşandin û ji bo civakekê çanda siyasî demokratîk a bivênevê pêwîst e mohra cudakarî û cihêkariyê lêdan û bi kirinên heta bigihîjin qirkirinê ser wan girtin. Civakek bêyî pêdiviyên madî nikare li ser piyan bimîne. Lewma tevahiya qada ekonomî kirin kontrola xwe û ev weke amûrê civakê ji neteweyê ekonomî derxe bikaranîn. Ekonomî bi xwe kirin amûra nebûna netewe ya herî girîng. Derbarê nasnameya Kurd de îmkan nedidan ti belgeya hiqûqî û statuyê. Nasnameya Kurd dema hewl da bibe netewe, li ser wê bêhiqûqî û neqanûnîbûn dihat ferzkirin û bi vî awayî tine dihat hesimandin. Bi nasnameyeke ti têkiliya xwe bi hiqûqê re tine, bênav û bêtarîf mehkûm dikirin. Ji 40 milyonî zêdetir hebûneke civakî di hiqûqa neteweyî û navneteweyî de bi hukmê tine dihat hesibandin. Di netewebûnê de perwerde yek ji amûrê herî girîng ê modernîteyê bû. Lê Kurd di çarçoveya nasnameya xwe ya dîrokî û civakî de hê di dema dibistana baxçeyê zarokan de bi sîstema perwerdeya înkarker a neteweyên serdest ji nasnameya xwe dihatin qutkirin. Amûra civakbûnê ya jê re perwerde tê gotin, kirin amûra pê Kurd ji nasnameya xwe û civakbûna xwe bigerin. Perwerdeya bi zimanê dayikê li piraniya parçeyan qedexe ye û zimanên neteweyên serwer li şûna zimanê dayikê ferz dikin. Zimanê dayikê li şûna ku bi rola civakbûnê rabe û di vê çarçoveyê de bi kêr bê, dibe amûra reva civakbûnê. Kurdîtî weke zîhniyeta çandî li şûna ku hebûna Kurd bîne bîra Kurdan, dikirin nîşaneya teslîmbûna li çanda neteweyê serdest. Mînak mirov dema asta netewebûnê gelên Efrîkayê bi gelê Kurd re bide ber hev, mirovê bibîne gelê Kurd ji gelên Afrîkayê gelekî paş ve hatiye hiştin. Bê guman têkiliya vê yekê bi cudabûna dewletên netewe re yên ku modernîteya kapîtalîst pêk tînin heye. Kurd hêmanên modernîteyê bi îradeya xwe pêk naynin. Yên pêk tînin dewletên netewe yên serdest in. Dema ku wisa dibe, ev dewlet di bin serweriya xwe de mafê netewebûnê nadin rastiya Kurd û ji bo Kurdan rejîmeke faşîst a taybet 100% pêk tînin, çerxên îmha û înkarê timî digerînin. Di encamê de pirsgirêka derdikeve holê ew e, Kurd ji netewebûnê derdikevin û nikarin bibin netewe. Pirsgirêka Kurd xwe ji gelek aliyan ve bi xisletên cuda di şertên zeman û mekan de nîşan dide. Bi qasî van xisletên wan ên sereke yên bi şertên zeman û mekan ve girêdayî, her wiha xisletên wan ên cuda û taybet jî hene. Em hewl bidin wan jî berbiçav bikin. A. Rastiya Kurd û Kurdistana di bin serdestiya dewleta netewe ya Tirk de ji destpêkê ve pêkhatin û şêwazê heyîna wê bi rejîmeke hişk a îmhaker û înkarker re rû bi rû ye. Bi awayekî xwezayî ev rewş dihêle ku rastî ji destpêkê ve bi pirsgirêkên giran seqet bibe. Bi demê re hêmanên nasnameya xwe ji dest dide. Sîstema dewleta netewe ya Tirk, rastiya Kurd berî ku bibe netewe ji netewebûyînê ya rastî ji bûyîna netewe dûr dike, li ser ferz dike ku xwe red û înkar bike. Ev rewş ji pirsgirêkbûnê wêdetir rastiyekê îfade dike. Hûn ji kîjan alî ve li mijarê dinêrin binêrin, rejîmeke qirkirinê ya nav lê nehatiye kirin îfade dike. Rejîmeke qirkirinê ya ser wê hatiye girtin, bi dizî û bi awayekî cuda tê meşandin heye. Ji qirkirina Ermenî û Helenan cuda tê kirin. Ev gelên navbihurî bi awayekî eşkere hatin tasfiyekirin. Lê Kurd bi rêbazên hîle, bi pirxayînan, bi hevkaran, bi zorê, bi bêkarî, bi birçîhiştinê û îşkenceyê li ser bingehê bi dizî û sergirtî têne tasfiyekirin. Pirsgirêk ne pirsgirêkeke netewebûyînê ye, pirsgirêka bêbandorkirina rê û rêbazên tinekirinê ye. Bi awayekî xwezayî bivê nevê navê rawestandina vê pêvajoyê dibe Tevgera Kurdan a ji bo hebûn û azadbûnê. Her çi rêbazeke din, nexasim burjuwayên lîberal ên sextekar, rêbazên burjuwazîn piçûk ên xwe zîrek dihesibînin, xwe miliyetgir û çepgir qebûl dikin, nikarin pêvajoya îmha û înkarê rawestînin, xwedî wê hêzê nînin ku têgîn û pratîkên wê bi pêş bixin. Li hemberî rejîmên bi vî rengî pirsgirêka hebûnê heye. Çareseriya wê jî şerê ji bo hebûnê ye û li gorî xwezaya wê hêza jiyana azad e. B. Rastiya Kurd û Kurdistana di bin serdestiya dewleta netewe ya Îranê de ji aliyê rewşa hebûna xwe ve ji modela dewleta netewe ya Tirk pir cuda nîne. Cudatî ji cudatiya modernîteyan tê. Ji ber serhatiyên cuda yên rastiyên dîrokî û civakî di modelên pêkanînê de rê li ber şêweyên cuda yên pêkanînê vedibe. Mîrateya desthilatdariyê ya her du jî xwe dispêrinê ji serdema navîn ve bi peymana Qesrî Şîrîn a 1639an bi awayekî fermî Kurd parçe kirine, bêhêz hiştine, bi modernîteyê re li hemberî serîrakirinên Kurdan bi hev re tevgeriyane, bi vî awayî rê li ber rejîmeke hevpar a îmha û înkarê vekirine. Di navbera her duyan de li ser hîmê sînoran dixwazin pirsgirêka Kurd li gorî xwe çareser bikin û ji bo vê jî bi hev re tevdigerin. Roja me ya îro hevgirtina antî-kurd a di navbera dewletên netewe yên Tirk û Îranê de vê rastiya dîrokî piştrast dike. C. Rastiya Kurd û Kurdistanê ya di bin serdestiya dewleta netewe ya Iraqê de hinekî rêyeke cuda şopandiye. Di vê de hegemonya Îngilîz diyarker e. Ji ber ku dewleta netewe ya Ereb dereng û qels pêk hatiye, Kurdan jî keysa xwe lê aniye hebûna xwe ya neteweyî hinekî pêş de bibin. Rejîm çiqasî hişk û tund bûye, berxwedana Kurdan jî ewqasî hişk û tund bûye. Ev hişkbûn û tundbûna li beramberî hevdu çiqasî dewam kir, ji bo Kurdan pêvajoyek ku ji aliyê tinebûnê bêhtir aliyê wê yê hebûnê xurt bike bi pêş ketiye. Di dema dawî de bi avabûna hegemonya Emerîkayê re şansê Kurdan çêbûye dewletokeke neteweyî ya bi karektera federe ava bikin. Re şansê Kurdan çêbûye dewletokeke neteweyî ya bi karektera federe ava bikin. Lê ev şans ji aliyê dewletên neteweyê cîran ve heta ji aliyê dewleta netewe ya navendî ya Iraqê ve timî weke tehlûke û gef bê dîtin û kengî keysa xwe lê bînin armanca wan tasfiyeya wê ye. Di her du rewşan de jî derîl netewebûnê û derketina ji netewebûnê vekiriye. Bi vî awayî pirsgirêkên Kurdên Iraqê yên hebûn û jiyana azad dewam dikin. De, Kurdên di bin serdestiya dewleta neteweya Sûrî de ji helandina wan a di nava sîstemê de zêdetir li dervehiştina wan rê li ber pirsgirêkan vedike. Beşekî Kurdan bi hukmê tinene têne qebûlkirin. Kembera erebî ya li ser sînor bi armanca Kurdan demeke dirêj bihelîne hatiye danîn. Sînorên hegemonya Îngilîz û Fransayê piştî Şerê Cîhanê Yekemîn danîn ji bo Kurdan duyemîn parçebûna mezin bû. Armanc ew bû bi hegemonya Tirk re li ser bingehê berjewendiyên hevpar Kurdan tasfiye bikin. Ji bo Kurdan ev parçebûn derba herî xedar bû ku ji modernîteya kapîtalîst xwaribûn. Ji ber ku bi vê derbê pêşî li netewebûna Kurdan digirtin û pêşî lê vedikirin da ku ji netewebûnê derkevin. Nexasim hegemonyadariya Îngilîz ji bo berjewendiyên xwe rêbazeke li cih didît ku li Rojhilata Navîn Kurdan timî weke pirsgirêk bihêle. Problematîk bi xwe ava dikirin û ji bo mayîndebûna sîstemê weke destik û palpiştên sereke radigirtin. Weke encam em dikarin bibêjin pirsgirêka Kurd bi parçebûna dayikniştimana wan û înkara wan, bi dabeşbûneke kûr a rastiya wan a civakî û derketina wan a ji xwebûnê, bi berbendkirina îradeya wan a siyasî, bi sedema ku naçar hatin hiştin li hemberî rêbazên dewletên îmhaker û înkarker stûyê xwe xwar bikin, bi sedema ku kirin di berdêla tedarikkirina pêdiviyên xwe yên ekonomîk de dev ji nasnameya xwe berdin, Bi sedema ku firsend nedan wan û nehiştin statuya qanûnî ya nasnameyan a xwe bispêre hebûneke çandî û îdeolojîk, bi sedema ku ji amûr û pêkanînên hemdem ên perwerdeyê mehrûm hatin hiştin û tevî hemû kirinên di van qadan de hebûn û nasnameya wan tune hat hesibandin û bi awayekî azad nikarîbûn bijîn. Ev hemû dibûn pirsgirêk û weke rastiya pirsgirêka Kurd derdiketin holê. Bi gotineke din pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke neteweyî nîne, pirsgirêk ji netewebûnê derketine. Ji ber ku parçebûn domdar e û her ku diçe li ser her parçeyî rejîmên înkarker û îmhaker bi hêz dibin, pirsgirêk ji pirsgirêkbûna netewebûnê derdikeve, dibe pirsgirêka dewamkirina hebûnê. Her çiqasî tinekirina fizîkî bi temamî negihîştibe asta ji holê rakirina hebûnê û weke rêbaza bingehîn nehatibe meşandin jî, qirkirina di asta çandî de timî hatiye meşandin. Ermenî û Cihû bi awayekî fizîkî hatin qirkirin, lê li ser Kurdan ev rêbaz yekser nehat meşandin û vê jî pêvajo bi êştir û bi elemtir kir. Eşkere ye ku dema mirov van hêmanan hemûyan li ber çavan bigire, bêhtir rast e ku mirov ji pirsgirêka Kurd zêdetir behsa girêka kor a Kurd bike. Çawa ku Skender girêka kor a Gordiyonê bi şûr ji hev vekir û vê yekê fetihkirina tevahiya Asyayê mumkîn kir, vekirina girêka kor a Kurd jî di serî de Rojhilata Navîn wê şans bide tevahiya civakan ji bo fetihkirina demokratîk û jiyana azad.